Li bajarê Dêrsimê yê Bakurê Kurdistanê careke din bûyereka windabûnê çêbû. Lê vê carê du bira bi hev re winda bûne û ev sê roj in ti zanyariyek di derbarê wan de tune ye. Her du birayên bi navê Mihemed û Bozkurt Aydemir ji roja Yekşemê ve winda ne. Li gorî zanyariyên ku kesûkarê wan dane Rûdawê, her du bira di kompaniyekî gaza xwezayî de kar dikin. Dema ku vegeriyane malê xwestine ku stîrikan kom bikin û ji hingê ve ti zanyarî li ser wan tune ye. Mamê wan kesên winda jî ji Rûdawê re got ku tu kesek tune ku ew gumanê jê bikin ku biraziyê wî kuştibin, lê dîsa jî lêgerîna wan a li pey herduyan berdewam dibe. Kaybolan kişiler benim yegenlerimdir. Kesên ku wenda bûne biraziyên min in. Ew sê roja wenda ne. Ji bo dîtina wan hewlên tîmên hawarçûnê jî berdewam in. Ti kesek ku em gumanê jê bikin tune ye û rewşeke ku em jê dilgiran bibin tune ye. Tîmên AFAD û hêzên cendirmeyê tevî kesûkarên her du birayan hem li Çemê Munzurê û hem jî li çiyayên wê navçeyê li pey her du birayan digerin. Tunceli'de doğalgaz işi üzerinde çalışıyorlar. Li Dêrsimê karê gaza xwezayî dikirin. Dema ku vegeriyane, xwestine ku biçin sîrikan kom bikin û otomobîla xwe jî li vir park kirine. Û em nizanin ka ber bi ku de çûne. Em nizanin ka ketine avê, ajalan êrîşî wan kirine yan jî bûyerekî terorê ye. Lê lêgerîna li pey wan her berdewam e. Her du birayên bi navê Mihemed û Bozkurt Aydemîr ku xelkê navçeya Paloya Xarbêta Bakurê Kurdistanê ne, di kompaniyekî taybet a gaza xwezayî de kar dikin. Lê ev sê roj in winda ne û li gel lêgerîn û hewlên zêde yên tîmên rizgarkirin û kesûkarên wan jî hîn nehatine dîtin û çarenivîsa wan nediyar e.